شevgirçê berpirsê tîmên xwarina germ li Rojava Kurdistanê. Her dema ev rewşa awarte li Kurdistana Rojava çêbû wekû tîmên Dezgahê Xêrxwazî Barzanî li ser rastbar da Cenabê Serok me qasta Rojavayê Kurdistanê kir û xwaringeh li wêrê danan. Rojane em ê xwarinê çêdiyên xwarina germ li 4 xwaringeha li xwaringeha Qamişlo, Dêrikê û Dirbispî û herwasa li Amûdê. Rojane pitiriş 100 karmend û xwebexşa kar dike neve bû hindê ku xizmeta vê xelk bikin. Rojane em ê cemê xwarinê çêdikên du cema deynê, cema Nîvro û cema Êvarî. Ta ku nike 11 roj e em ev xwaringehe dane heta nike pitiriş 55,000 kesa sonmendin ji vê xwarina germ. Her dema xwarin durist bû em rêka tîma xwarina dibine dibistana û camîa dabeş dikin ser wê xelkê. Ew xelkê li camîa û dibistana û wan cîha de em ê xwarinê li ser dabeş bikin. Rojane li her 4 medbexê me pitiriş 10,000 kesî em ê xwarinê bideynê. 10,000 kes. Hindî pêtivî hevît em ê berdewam bîn, di xizmeta xelkê xwe de bîn. Ev xelkê me ye, em vê dê çavê xwe deynê, em pê çêbik em ê xizmeta wan kirin.